شاندر تایبەت دیە نەتەوەین یەکبووی ji bo Sûriyê gêr Pedersen behsa Hesedê û YPG û şerê di navbera wan û Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê de kir û got divê êdî şer çê nebe şerê ku heye jî were rawestandin. Li ser rewşa roj avayê Kurdistanê raportek pêşkêşî Encûmena Asayişa Navdewletî kir. Got Bakurê Rojhilatê Sûriyê û her wiha beşek ji herêma Helebê dibin kontrola YPG û Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Bi navbênkariya Amerîka li nêzîkî min bicê dibêje agirbestek di navbera Hesedê û artêşa niştimaniya Sûriyê de çêbûye. Tiştekî baş e got. Lê ehtimalek heye ku operasyonên artêşa Tirkiyê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê zêde bibin û dibêje ev tişt nabe were kirin. Şandeyê taybet yê neteweyên yekbûyî ji bo Sûriyê hişyarî da Encûmena Asayişê derbarê îhtimala operasyonên Tirkiyê li hember Rojavayê Kurdistanê. Şandeyê taybet yê neteweyên yekbûyî ji bo Sûriyê Geir Pedersen raporta xwe yekem û berfire piştî têkçûna rejima Beşar el-Esad cara yekem bi Encûmena Asayişê ya neteweyên yekbûyî ra par vekir. Şandeyê taybet li raporta xwe da amaje bi vê yekê kir ew dibînin ku rêya diyalogê di navbera Hesedê û hikûmeta Demkî vebiye. Li daliyê din de jî Tirkiye bi daxuyaniyên xwe ra gefan dixwe li hember Rojavayê Kurdistanê û di heman demê de pevçûnên li Minbîçê dixewimin jî li hember yekitî û serweriya axa Sûriyê wek gefek e. Bakur Rojhilatê Sûriyê û her wiha beşek ji bajarê Helebê dibin kontrola Hesedê û YPG de ne. Li hemberî agirbesteke bi navbeynkariya Amerîka li nêzîkî min bicê di meha dwazdan de rapor nîşan didin ku pevçûn û pevguhertana topan di navbera Hesedê û hêzên artêşa niştimaniya Sûriyê de bi taybetî hene. Tirkiye bi daxuyaniyekê diyar dike ku egereke eşkere heye ku operasyonên artêşa Tirkiye li Bakur Rojhilat zêde bibin. Di heman demê de kanalên diyalogê di navbera rayadarên Demkî û Hesedê de hatine vekirin ku hefteya borî li Şamê civiyan. Daxuyaniyên giştî nexşereya pozisyonan pêşinyar dikin lê hîn perspektîva li hevhatinan nêzik nînin. Di raporta Şandeyê taybet da gelek mijar derketin pêş. Lê bi taybetî jî pevçûnên di navbera Hesedê û grûpên çekdar yên ku Tirkiye piştgirî dide wan her wiha êrişên dronî yên Tirkiyê di raportê da cihek taybet girtin. Me jî wek tora medyayê ya Rûdawê ev raport û pevçûnên dawî ji berdevkê sekreterê giştî yê neteweyên yekbûyî pirsî gelo ew çawa dinirxînin. Brez Geir Pedersen got ku Tirkiye daxuyaniyek de ye û îhtimaleke eşkere ye ku operasyonên leşkerî yên Tirkiyê li Rojavayê Kurdistanê wê zêdetir bibin. Hûn vê hişyariyê çawa şîrove dikin? In the northeast. Any comment on that? I'm not going to comment on what he said. Ez li ser gotinên wî şiroveyan nakim. Ez difikirim ku tiştek ku wî got pir zelal bû û eşkere ye ku her xurtkirina çalakiyên leşkerî tiştek ku me dilgiran dike. And given effect, îro êrişeke dronê ya Tirkiyê li bendava Tişrînê 6 sivîl kuşt û hûn vê bûyerê çawa şîrove dikin. any comment about that? Well, I mean, I would refer you back. Belê ez dibêjim ez ê we vegerînim bersiva xwe ya yekem. Di her tundbûna pevçûnan de dema ku sivîl dibin qurbanî em dilgiran dibin. Di daviya raporta xwe da Şandeyê taybet got ku ew amadeyê ku bi rayedarên Demkî ra kar bike û ew berdewamê bang dike û piştgirî dide pêştebirina hemû kanalên diyalogê û daxwazê ji hemû aliyan dike ku rêyên neleşkerî bi kar bînin. Her wiha ji bo pêşeroja Sûriyê biryara UN a 2254 were bi kar anîn. Veguhestineke bêbawer berfireh, şeffaf û ne mezhebî pêk were. Divê hikûmeta Demkî pêbawer bibe. Kanûna bingehên yan were çêkirin û piştre jî hilbijartinek bi azadî û edaletê. Sinan Tunçdemîr, Rûdaw, Neteweyên Yekbûyî, New York.